El sala 1991 xelkê Kurdistanê serhildan kir û paşan hindek kesan berhemê serhildanê li ser xwe dabeş kir. Dîsa di navbera salên 2014 heta 2018 de di gelhatina DAIŞ û dayexistina parlemanî û peydabûna çendîn qeyranên siruştî û destkerd, xelkê Kurdistanê xwe ragirt û qurbaniyeka mezin da. Lê palawana serşaşên televîzyonê her desthilat bû. Di niha jî de ku cîhan rêpirî qonaxeka dijwar bûye li ser her du astên aborî û saxlemiyê, hevwelatiyên Herêma Kurdistanê pabendî rênman bûyne û karên xwe bi cih hêlayne û di malên xwe de mayne. Lê hikûmeta herêmê bêdeng û bêhelwîst e û hîç rolek jî nîne ku barê aborî û derûnî li ser milên hevwelatiyan sivik ket. Hûn pêdiviyê dua yê xanê ya heyvekê bibine be dergê mala ku heyvekê temîn bibin û ratibekê remzî ji bo dervêxin yan jî bila berpirsek biçît milyarek û xwe bi tenê milyarekê ji derve bînte bînte welatê de ser xelkê xwe tewzî ketin bes em wa bêjinê malê xwe nederkevin û bê ratib hindekê teyê di rojane çin wellahî bi xwe şol ken tên yanî wê rojê de dixwin ey ev ê dê bi xwe çi ken. Heta dê alemê parêzin ji êşekê bikujin birsa da bi rastî ev çareser nîne. Afroza Hikmet axiftinekê bidetin digel van xidanêt milka. Ev kirê çiye bihête efûkirin ji kirêya xwe. Xidanêt milka Rebbil Alemîn înşallah bereketê bixte malê wana ew gelekê dilê xweş bîn. Bes lazim Hikmet jî bihêtin li ser vî babetî bihêtin daxuyaniyekê bidetin û bihêtin yê harîkar bîtin gel hawlatiyê. Ya ku bûye cihê dilgiraniya hevwelatiyan jî ew e, hikûmet daxwazê ji xêrxwazan diket ku harîkariya hikûmetê bikin. Dîsan daxwazê ji xwedanmilka jî diket ku li kirêdarên xwe xweş bibin. Bê ku hikûmet li kiriyên av û kehreb û bac û risûmatan xweş bît. Hevwelatî jî dibêjin, dewletdarî bi xêr û sedeqeyan bi rê ve naçît. Çimkî ev hikûmeta hatiye dadan bo xweşkirina jiyana xelkî, bo xizmetkirina wan. Eger hat û di gavê tengaviya de neşiya xizmeta xelkî biketin, neşiya wan derfeta bibînîtin ku ev barê giran meselen bijîn bo ser kirêdara ye, ser xwedan dikana ye, ser xwedan kara ye, ser xwedanê tevê di kargehan em wayne rastiyayî. Heke neşiya barê wa siviket, ev e ne hikmeteke di xizmeta de, belkî ev e hikmeta bela ye bo divêtin ev hikmete nemînîtin. Lewma di hemî rewşa de divêt hikmet xwe bikete xwedan vî xelkî, Harî xelkî biketin, ne rabîtin an bijîn zengîna bi karê di xêrxwazî veketin, ev e ne şûlê hikmetê ye. Hikmet vêtin bi xwe rêko bibînîtin, dahatê xwe zêde ketin, xizmeta xelkî xwe biketin. Milet û welat bi xêr û xêrxwaziya bi rê ve naçin, gel hikûmet jî ya bê plan bîtin dê şe'ba xwe êxîte rewşeka geleka metirsîdar de û xelkek jî gel yê xişîm û nezan bîtin dê hikûmeteka wisa hilbijêrîtin Ku hemî gava bê proje û bê plan kar biket. Lew ewa evro ke bi serê xelkî têt, eve ewa ewa xelkî bi destê xwe bi xwe bi serê xwe înay û wana hilbijartî. Piştî ragirtina gişt dewamên fermangeh û kar û çalakiyên rojane û dayxistina bazaran û qedexeyê hatinoçûnê, berîkên hevwelatiyan vala bûyne. Ji ber ku mûçên fermanberan têne gîrokirin û kasibkar jî neşên biçine ser karên xwe. Ev e demekî de ku ji bilî beyanname û rûnkirina, hikûmetê bêdengî hilbijartiye û bûye temaşevana barûdoxî. Di niha de hikûmetên pitirya welatên cîhanê çendîn biryara di berjewendiya xelkê xwe de didin û harîkariyên diravî û asankariya pêşkêş dikin. Lê Hikûmeta Herêma Kurdistanê tijî guhên hevwelatiyan peyam û beyanname diket. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peya, Dihûk.